سلاف ورز جوهم يار تماشوان وهداري رو بلا ماموستا علي كولو از هوزانم كوري نمر وتكوشري دوزا كرد وكردستاني عبدي خلف بابي حميد لسر داخوازا ماموستا علي كولو اما هنكي لسر بكورتي لسر جيانا نمر عبدي خلف بابي حميد بيشتغلن پێویستە گۆ ئەم هەنگی گوهدانێ بدن دیرۆک ئاوان کەسایەتیان ئەم وانژبیر نەکەن عەبدێ خەلەف di sala 1937 li gundê Berkevirê yê girêdayî navçeya Dirbêsiyê jî dayîk bûye. Zaroktiya xwe di odeya bavê xwe de Xelefê Melle Saleh ew kesayetiyê civakî êgo meznê eşîra xwe bû. فكرة عشيرتي وإعلان لنافچeya Dirbêsiyê gelekî bi pêş bû. Di wî demî de oda weke dibistanekê di nav civakê de dihat naskirin. Xaseten di navçeya Kîkan de ew navçeya ago dihat naskirin bi eşîreyên xwe bi fikra eşairî û olî û êlî ago li navçeyê belav bû. Di sala 1958 de destpêka avakirina tevgera siyasî Kurdî li Rojavayê Kurdistanê got li ser destê çend siyasetmedarên Kurd bavê Hemîd ji wan kesayetiyên êgo dixwest rolek wî êgo doza Kurdî bi pêş bixin mafê Kurdî bi dest bixînin tevlî tevgera siyasî Kurdî di sala 1958 tevlî vê tevgerê bû. Di sala 1960 de heta 65 de bi fermî tevlî karê hizbî bû. Piştî wê Partî Demokratîk Kurdî Sûrî li Rojavayê Kurdistanê hat avakirin. Di vê partiyê de bû endamê komîta siyasî. Piştî wê bavê Hemîd dixwest karê tanzîmî bi dawî bike. Ji partiyên Kurdî derket û li mal rûniş lê karê wî siyasî berdewam bû wekû merceiyek ji hemî partiyên Kurdî re dixwest tim partiyên Kurdî nêzîkî hevdû bibe. Bavê Hemîd bi 10 sala mulahiq bû. Ji ber ku bavê Hemîd mirovekî li dû doza xwe venegeriya û tevî got karê siyasî rawestan dibû, karê hizbî rawestan dibû, li mala xwe rûniştî bû lê tekoşerekî doza Kurdî bû. Di piştî bûyerên 12 Adarê yêgo di sala 2004 li bajarê Qamişlo ji ber vî hawî jî ket zindana feyha ya sûcên siyasî li bajarê Şamê. Di destpêka vêketina şoreşa ku li tevahiya Sûrî hat vêxistin ew şoreşa a ku miletê Sûrî pêv rabû. Di nav de miletê Kurd bavê Hemîd cardî xweda pêş di refê pêşî de kar û xebat kir. Bavê Hemîd ciyê xwe digirt di Encûmena Niştimaniya Kurd di hemû teşkîlatê Encûmena Niştimaniya Kurdî de kar dikir. Li hemberî vî karê siyasî tekoşîna bavê Hemîd rolek wî giranbiha di dwarê civakî di navçeya Dirbêsiyê hebû. Mirovekî xwedîrol bû ji wan kesayetiyên êgo dihatin naskirin daxwaza xwe vemirandina ew agirên ku di nav malbatan çê dibûn meşakilên êlî û eşairî ji wan kesayetiyên êgo hat naskirin û hatibû naskirin di nav vê civatê de bi hikmeta wî bi zanebûna wî bi zimanê wî nîxweş. Di sala 2018 bavê Hemîd rastî nexweşiya penceşêra pişikê hat. Mixabin di yekê meha 2018 jiyana wî bi dawî bû û li gundê Berkevirê hat veşartin. Spas ji bo we.